Çavderên siyasî li Dûkê pêngavên Eketiya Niştimaniya Kurdistanê ji bo pirsa encamdana referandûmê bêgiring û pêdivî dibînin. Bi taybet ji rûyê karakêna Parlemanê Kurdistanê û xweşkêna jiyara welatiyên xwe de ku referandûmek serkeftî bê ji bo serbexûyê. Eketî Niştimanî Kurdistan helbestpêkê heta niha dest pêşxer bûye bû çareserkirina kêşeyên navxweyên siyasî li Herêma Kurdistanê. Bo vê qonaqê jî pirsa referandûmê hatiye behezkirin Eketî Niştimanî Kurdistan dest pêşxeriyeka can kiriye û cihê xwe de jî ew jî ku hedu hilbijartinên ya hilbijartin û referandûm di ekdem de bête kirin helbet ev ê jî bûyeyekî ye da ewlen wek mezaxtî wek pare teqeşufek bihête kirin ya duyê jî da azadane bêne encamdan û her wasa Eketî Niştimanî Kurdistan dakûkî li ser wê yekê kiriye ku karakirina Parlemanî karekî gelekî giring e çunku vê prosesê proseka siyasî û yasayî ye. Endamekî lijna yasayî li Parlemanê Kurdistanê jî amajî bûyê çendê diketin ku ji berî evê proseyê de çendên kombûn û lêgnêzîkbûna layenên siyasî dirûst bît ji bo yekê ku ev prose bi serkeftiyan e birêve biçît. Ku xastek hebî xasteka geleka pêz jî bî ku bo hindê madem ku em berf proseka gelek giring çîn û gelek îstratejî û mezin ku ew jî mesela referandûmê û encamdana vê prosê wergirtina serbexweyî û durustkirina kiyanekê serbexwe bo Herêma Kurdistanê ekîd palpiştiya damodezgahên dîtir jî pêdiviye wê kombînê da ew xaste hate aşkirakirin ku pêdiviya hewlên ciddî bêne danê bo hindê ku her roja heftê heyvê heftê Huzeyranê heta roja berî encamdana referandûmê hewlên gelek bihêz bêne encamdan. Têzanîn ku Eketiya Niştimaniya Kurdistanê piştevaniya prosa referandûmê serbexweyê diket belê bi wî mercî ku Parleman bête karakirin çunke li dîf yasayê Parlemanî mafê biryardanê heye li ser referandûmê ku her Parleman dişêtin çavdêriyê li ser vê proseyê biket û demê wê jî diyar biketin. Nijar Mihemed Kursat News Duhok.